Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Seyyidul murselin ve imamul muttaqin ve imamul muvahhidin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser pêxemberê wî, pêxemberê dawiyê xatemen nebiyîn, hem pêxemberê me însana, hem pêxemberê cinna Resûle Seqaleyn, eşrefî mexlûq, sirace munîr Hezretî Muhammed Mustafa eleyhî selatu we selam re. Selama Xweda Ezze we Celle roja ewil bi Hezretî Adem eleyhî selam dest pê kiriye. Heya roja dawiyê, heya roja qiyametê, ew Ademê ku dike riya Xwedê û di riya pêxemberê Xwedê de bimeşin, selam û rehma Rebbê alemê li ser wan xwişk û birayê me gişkiya re bê, bîlhasa gelê temaşevanên hêja, selama Rebbê alemê li ser we bê înşellah. Xweda Ezze we Celle heger bike qismet, ev roke di vê sohbetê xwe de, di vê gotinê xwe de, di vê hedisê xwe de, Em dikê bêjin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanî heya vê rojê Muhammed el Emîn bû ya Şêx Ebû Çel Xweda Ezze ve Celle li ser çiyayê Nûr di işkefta Hîra de Rebbê alemê dikê bi Muhammed aleyhî selam re biaxivê şorê bikê yanî di wê işkeftê de dikê nûrek derkevê ew nûra nûra wehî ye ew nûra nûra Quranê ye yanî Muhammed el Emîn di wê işkeftê de Dikê bo wê Muhammed Resûlullah. Em dikê înşallah qala pêxemberlixiya Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bikim. Hêviyeke min ji we hey gelê guhdarê ezîz, yanî min xelet fêm nekin, hêviyeke min ji we hey, ava dersa va sohbeta sohbeta me yê pêncayê em behsa Resûlê Ekrem dikine. Ji bo yê ku mirov zêdetir ji heyatê pêxemberê Xwedê re bûne mîvan. Yanî ji bo ku va sohbetê me li ser YouTubeê ku hûn temaşe dikinî ku hindek însanê din ewana jî bibînin, ez ji we vê tiştî hêvî dikim, yanî ku dikê li we nebê zehmet se di binî vîdeoyê de yanî li wê derê derek heye diwêjê biecibîne yanî begenmîş bike. Ku li we nabê zehmet se semeda xatirê Muhammed aleyhî selam begenmîş bikin a paşê ku dîsa ji we nabê zehmet se ku hûn kanin se Li ser vê vîdyo jî yorumekê bikin, çunkî edeteke YouTubeê heye ku çiqasî begeniyê xwe yanî ê diecibînî zêde bin ku çiqasî yorumê xwe ew kesê li ser wê vîdyoyî mesele şor kirinî axiftin kirinî ku zêde bin yanî begenî û yorum ku zêde diwin YouTube wê vîdeoyê pêş de derdixê hîn pir însan wê vîdyoyê re diwine mîvan yanî semedê ku Dengî me hîn xwe pir dera geynê, ez ji we hêviyê dikim, heger ku dikê li we newê zehmet se, hûn hema li wê derê begen bikin a paşê jî yorumekê bikin, ji bo yî ku vîdeoyê me ta ji Urfayê heya Şirnaqê, heya Almanya, heya çar aliyê dunyê herê, misilmanê kurmanc, birayê me yê kurd, înşellah heyata pêxemberê Xwedê bielimin, di wê heyatê ji xwe re bikine rêhber, heyatê xwe wek wê heyatê bikin înşellah. Hêviya min va û Xweda Ezze ve Celle niyetê dila zanê, niyeta dilê min, bes heyatê pêxemberê Xwedê bira xwe bigeyne her malê, her xanî, her însan bira ji heyatê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem re boyê mîvan. Xwedê ji we razî be înşellah. Gelê temaşevanên hêja, Resûlê Ekrem yanî Muhammed El Emîn ya Şêxa Çel in. Min gotiya ku ya Şêxa bûne 35 Resûlê Ekrem darê ser çiyayê Nûr işkefta Hîrayê Xadikê wê işkeftê pênc roja, deh roja, panzdeh roja di nav işkeftê de dimînê, paşê dizivirê tê bajarê Mekkê, zaten di arê wê û işkeftê û Mekkê sê, çar, pênc kîlometre ne. Resûlê Ekrem di wê işkeftê de ku serî xwe derdixê bi bajarî Mekkê ve dinêrê, li hember pêxemberê me Muhammed eleyhî selam Ke'be hey, Resûlê Ekrem Ke'bê temaşe dikê ku Ke'bê bi wa çavana diwinê, xulqê xwe fire diwê, hundirê xwe honik diwê. Resûlê Ekrem li tiştekî digerê, li heqîqetê digerê. Ama nizanê heqîqet dikê li serê şexsî wikî ji alemê re bela bûye ye. Pêxemberê Xwedê ne hêvîdarê heqîqetê ye ku li ser şexsê wî ye. Yanî Resûlê Ekrem ne li hêviya pêxemberlixî ye. Nabêjê ez dikê bûme pêxember e, ji bo pêxemberlixî ez herme ser vî çiyayî xwe têkime uzletê hêviya pêxemberlixî bim. Na, Resûlê Ekrem ne hêviya ti pêxemberlixî ye. Ama pêxemberê me pê îman kirî li heqîqetekê digerê. Vê rind zaniwin, heya win lê negerin Xwedê nadê we. Heya win. Sanciyê doximê nekşînin win nikanin doximê bikin. Yanî heya win zehmetê nekşînin win rehmetê nikanin biwinin. Berê zehmet paşê rehmet. Berê tîye lê bigerî paşê ye Xwedê ye nasîbê te kê. Resûlê Ekrem li heqîqetê digerê. Pêxemberê Xwedê tabîrê caîz e se sanciyeke mezin ketiye zike, sanciyeke mezin ketiye dile, ew sanciya sanciya heqîqetê ye û dikê heqîqet li ser wicûdê wî mibarek hasil biwê. Got ya Şêx Adûne 38 Resûlê Ekrem hinekî din zêde darê ser wê ser wê qûçê, ser wî çiyayî xadikê wê eşkeftê, got ji pêxemberlixî wî re şeş heyv dimînin, Pêxemberê me zêdetir darê tê û şev xewnê giran dibînê. Ya Şêxa Çelin, heyv heyva Remezanê ye, şev şeva Leyletul Qedrê ye, yanî Qadîr Gecesî ye. Hanî Qur'ana Pîroz ji me re qale wê şevê dike ya, Estaizu billah, Înna enzelnahu fî leyletil qedr. Me va Qur'ana di şeva Leyletul Qedrê de nazîl kir, Înna enzelnahu fî leyletil qedr. We ma edrake ma leyletul qedr, ma win zanin me'na qedrê çi ye? We ma edrake, ma win zanin çi ye leyletul qedr, me'na leyletul qedrê? Leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr, şeveke wiqasîye qedr giran e, wiqasîye bi qîmet e ku ji hezar meheyî, ji hezar heyvî xêrtir e şeva leyletul qedrê. Tenezzelul melaîketu werruhu fîha Bi îznî Rabbihim min kullî emr, wê şevê melaîkete ji ezmana têne xarê bi îzna Rebbê alemê, teve Cebraîl aleyhîsselam, heya ku roj hil tê, di nav însana de ne, li ser rûyê dinyê ne, li ba însana ne, bi teve însana darine secdê melaîket. Şeveke viqasî mibarek da, Xweda Ezze we Celle dikê Qur'ana pîroz nazîl bikê. Şev şeva Leyletul Qedrê ye. Roj roja duşemê ye. Resûlê Ekrem heyva Remezanê roja duşemê şeva Leyletul Qedrê di işkefta Hîra de ye. Asta va birakê we yî aciz û gunehkar ji wê işkeftê re dibêje ku işkefta Nûr. Navê wî çiyayî Cebelî Nûr e yanî çiyayê Nûr e. Navê işkeftê Xarî Hîra yanî işkefta Hîra ye. Ama ez dibêjim ku ew çiya birayê çiyayê Hîra wê. Ew işkefta bira işkefta nûr bê. Di wê işkeftê de nûrek derket, ew nûra nûra wehî bû. Ew nûra nûra Muhammed aleyhî selam bû. Ji bo wê nûrê ez ji wê işkeftê re dibêjim ku işkefta nûr. Di wê işkeftê de nûrek hate ser rûyê dinyê, dinya ji tarîbûnê derxiste ronahiyê. Dinya, însan ji delaletê derxistine hîdayetê. Resûlê Ekrem di işkeftê de ye, nîveke şevê ye, wexteke şevê ye, şexsek, xwe kiriye şexsî însan e. Cebraîl eleyhîsselam dema ku wexta sifteh cara ewil xwe nîşa Resûlê Ekrem da, di şexsê însanekî de xwe nîşa pêxemberê me da. Yanî însaneke, miroveke di wê işkeftê ba Muhammed eleyhîsselam e, dibêje ku ya Muhammed îqra. Pêxemberê Xwedê ditirsîye, Ya Muhammed îqra dibêjî, va şexsa vê şevê ji kê derê hat? Çawa zanê ez li vê derê me û va şexsa kî ye, ez vî şexsî nas nakim. Ji min re dibêjî ku îqra, ya Muhammed bixwîne, îqra. Resûlê Ekrem deng dernaxê, paşê dikê pêxemberê Xwedê ji me re biwêjê ye. Ku di wê pêxember piştê pêxemberlixî behsa wê şevê dikê. Dibêjê ku îşte wî şexsî xwe teve min kir. Ez guvaştim, min got belkî hestiyê parsiyê min bi hevdu re derbas diwin e. Wiqasî zêde ez guvaştim, got îqra. Ez berdam, nefes li min hat, min got ku ma ene bîqarî, ez nizanim bixwînim. Careke din got îqra, min got ma ene bîqarî, ez xwendinî nizanim, xwendiniya min tune, nizanim bixwînim. Cara sisiya got îqra, min got ku ez çi bixwînim, ez çi bixwînim. Got min va cewaba dayê kê, ji min re got ku. Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, xeleqel însane mîn eleq, îqra we rabbukel ekrem ellezî elleme bil qelem. Yanî îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, bixwîne bi navê Rebbê alemê bixwîne. Ellezî elleme bil qelem, ew Rebbê alemê ye ku bi qelemê win ho kirine nivêsandinê, bi qelemê win elimandine nivêsandinê. Ellemel însane ma lem ye'lem, ew tiştê însan nizanê, mirov nizanê, Xwedê ewana elimandin, Xwedê ewana elimandin. Di wê işkeftê de Xweda Ezze ve Celle pênc ayetê celîle nazîl dike, yanî Xweda Ezze ve Celle Hezretî Îsayî Îsa aleyhî selam û vir de hîn şorê nehkiriye. Qapî ezmana hatiye girtine, wehî ji ezmana nazîl nebîye nehatiye xarêye. Îsa aleyhî selam beriya pêxemberê me pêxemberê dawî ye. Xweda Ezze ve Celle berê pir pêxembera re şor kiriye, ama şora dawiyê dike bi Muhammed aleyhî selam re bike. Yanî erd hêdî çatlemîş bîye, erd hêdî ji hevdi qelişîye. Yanî hêdî însanlix ketiye nav tarîbûneke mezin e. Çavê heywana, çavê dar û bera, çavê her tiştî li hêviya pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhî selam in. Li wê derê Xweda Ezze ve Celle li serê zimanê Cebraîl aleyhî selam bi pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhî ve sellem re dibêje ku, Ya Muhammed îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, bi navê Xwedê bixwîne wê Xwedê win çêkirin. Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, xeleqel însane mîn eleq, Xwedê win ji dilopek avî pîs yanî win ji elaqekê Xwedê win çêkirin. Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, xeleqel însane mîn eleq. Îqra we rabbukel ekrem, ew Xwediya Xwedayê kerametê ye, Xwediyê comerdî ye. Xwedê win bi qelemê ho kirine nivêsandinê. Yanî di wê işkeftê de Xweda Ezze ve Celle 5 ayetê celîle dişînê. Ez ji we rica dikim win jî sûreyê Îqra vekin, wa ayetana bixwînin, li ser wa ayetana bifikirin. Heger xwendiniya we heyse kitabê tefsîrê vekin, kanî alima li ser wa ayetana çi gotin kiriye, win jî ji wa gotinê alima re yanî yê mufessîra re li ser kitabê tefsîrê bûne mîvan ez vê ji we dixwazim. Belkî pir zimanê min nazivirîne ama ku win ji tefsîrê alima re bûne mîvan winê va her 5 ayetana baştir fehm bikin. Îqra, Bîsmî rabbikellezî xeleq, xeleqel însane min eleq, Îqra we rabbukel ekrem ellezî elleme bil qelem. 5 ayet li wê derê nazîl bûn. Ê pêxemberê Xwedê ayet hatin ku bû şefaq ku royê xwe avêt yanî tav derket yanî bi işixê rojê ewil Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem xwe ji wê işkeftê avête derva. Pêxemberê Xwedê derketiye dervayê hema dicerifê ye. Resûlê Ekrem beşereke, însaneke di nav ayetê Quranê de derbas dibe, Ene mîthlukum beşerun, ez jî wekê we beşer im, ez jî nola we beşer im dibêje Pêxemberê Xweda. Dicerifê ye yanî teve hev tîtremîs dibe ye. Dicerifê ye Pêxemberê Xwedê bi wê cerifandinê, bi wê tirsê serî xwe ji işkeftê derdixe û derdikeve li serê çiyayê Hîra xwe bere jêr didêye Pêxemberê Xwedê. Ku di rê de dimeşê ecele ecele dibîsîye deng dikevî guhiyayê dar û berê li wî ser wî çiyayî dar û ber dibêjin ku Esselamu aleyke ya Resûlallah, Esselamu aleyke ya Hebîbellah. Pêxemberê Xwedê wa dengana dibîsîye li wê derê li ser riya Resûlê Ekrem ew kevirana, ew berana, ew darê eşqbûnî bi pêxemberê me re şorê dikine, selamekê li Hebîbê Xweda Muhammed aleyhîsselam didine. Esselamu aleyke ya Resûlallah, Esselamu aleyke ya Hebîbellah. Resûlê Ekrem peya dibêjê re, Pêxemberê Xwedê dikê herê ba kî ye, dikê ku de herê ye? Va olayê mezin di ser serê wî de hatiye, dikê herê derdî xwe bi kê re pare vekê ye? Pêxemberê me pê îman kirî, kanê herê cem apê xwe Ebû Talib, Ebû Talib va 20 sal in 30 sal in xwedanlixiyê li Resûlê Ekrem dikiye, yanî jê re nolê bavekî ye û der ortaxê derdayê, kanê herê cem apê xwe Ebû Talib, kanê li cem apê xwe Ebû Talib xulqê xwe firekirin bidê, xwe rehetkirin bidê. Kanê herê ba Ebû Talib, ama pêxemberê me pê îman kirî narê ba Ebû Talib. Kanê herê cem Hezretî Ebû Bekîr, dostê sadiq, dostê mezin, ji hevde hez dikin, can û cîger in, heval û hogir in. Kanê herê ba Eba Bekîr, pêxemberê me pê îman kirî narê ba Eba Bekîr. Ew pêxembera kanê herê cem Waraqayê kurê Nefel, yanî pismamê Hezretî Xetîcê, alimekî mezin e. Ew alima Kitabê Xirîstiyana û kitabê Tewratê tev xwendine. Kitabê Yahûdiya û yê Xirîstiyana. Încîl û Tewrat xwendiye, alimekî mezin e. Ew jî eynî wekî alimê Yahûdî û Xirîstiyana wesfê pêxemberê dawiyê zanê. Kanê herê ba Waraqê kurê Nefel, kanê bêje ku tu însanekî zanayî, tu însanekî alim î, ez derdê xwe bi te re pare vekim. Resûlê Ekrem na rêva hersê ciyana. Pekî pêxemberê me pê îman kirî win meraq dikine, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem Xwedê hewînê dike ku de herê ye? Pêxemberê me pê. Îman kirî ku ji ser wê qûçê nûr ku bere xwe bere jêr didê, ji wî çiyayî tê jêr, Resûlê Ekrem darê mala pîreka xwe Hezretî Xetîce, yanî tê mala xwe, yanî tê nav zariyê xwe, yanî tê Hezretî Xetîcê. Lîmana Pêxemberê Xwedê dûraxa Resûlê Ekrem Hezretî Xetîceyê. Xetîce Pêxemberê me fehm dike. Resûlê Ekrem zanê ku ancax Xetîce wî fehm bike. Ancax Xetîce wî rehetkirin bide. Ji bo wê jî Resûlê Ekrem tê ba Xetîcê. Hezretî Xetîce bi Resûlê Ekrem ve dinêrê teve hev zer bîye, teve hev dicerifê ye. Got çito derî vedikevê, derî vedikê dikevê hindir malê. Ya Xetîce, zemmîlûnî, zemmîlûnî, min binixême, min binixême, min bipêçe. Wûne betaniyeke çeke ser min dibêjê. Hezretî Xetîce tiştekî nabêjê. Fehm dikê olayeke di serê Muhammed de hatiye. Betaniyekê paçekî tîne ser pêxemberê me re dirêj dike. Resûlê Ekrem li wê derê du saeta sê saeta radikeve paşê xwe dihisê. Xwe dihisê ama bi çi şeklî xwe dihisê? Rûyê xwe yî zer e. Ew zerîbûna hîn ji rûyê Resûlê Ekrem derneketiye. Hezretî Xetîcê re şorê dike pêxemberê me pê îman kirî. Ya Xetîce şeva çûnî hal û mesele vay e nizame ew çi wû? Hezretî Xetîce dibêje ku ya Muhemed tu zelamekî baş î. Tu peyakî rind î ya Muhemed. Tu seriya li mal û meriyê xwe dixî yanî silayî rehîmê dikî. Yanî arê te û mal û meriyê te xweş e. Yanî tu bi wan re îrtibatê xwe qut nakî. Tu li qarşiyê heqsizlixiyê zimanê xwe nayrî. Li qarşiyê heqsizlixiyê tu dengê xwe bilind dikî. Li Xilful Fudûlê de hûn zanin pêxemberê Xwedê jî ûyê wê derê ye. Yanî Xilful Fudûr ew ê li qarşiyê zulmê hatinî arekê. Ya Muhemed heya vê rojê şoreke derew, axiftineke dirhew ji ezmanê te der neketiye derê ye. Ya Muhemed tu însanekî baş î, tu însanekî rind î. Ya Muhemed vay hatî te, vay hatî ba te, ne ji xerabiyê te re ye, ji rindiyê te re ye. Metirse ya Muhemed dibêje Hezretî Xetîce. Li wê derê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem xulqê xwe fire dibe û Hezretî Xetîce dibêje ku ya Muhemed Xwedê te zayî nake. Ya Muhemed Xwedê te perîşan nake. Tu mirovekî baş î, tu însanekî qenc î. Xwedê te zayî nake ya Muhemed dibêje, were em hene cem pismamê min, Weraqayê kurê Nefel, em derdê xwe ji wî re bêjin. Destê mêrê xwe Muhemed eleyhî selam digire, tê ba Weraqayê kurê Nefel, pêxemberê me pê îman kirî ji Weraqa re derdê xwe dibêje, di wê şeva çûnê hal û mesele va û îşte ku ez tam min îbadet dikir, ez difikirîm, Midî yek hate cem min di sûretî însana de. Cebraîl eleyhî selam xwe kiriye sûretî însanekê hatiye ba pêxemberê Xwedê ye. Ji min re got îşte îqra, xwe paşê teve min kir, min got ku ma ene bî qarî, ez xandiriyê nizanim. Paşê min got ku ez ê çi bixwînim? Ji min re got, Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, xeleqel însane mîn eleq, îqra we rabbukel ekrem ellezî elleme bil qelem. Va her 5 gotinana ji min re kirin. Gelê misilmana ez vê derê jî tiştekî ji we re bêjim. Hanî ku em darine mektebê, ku em darine derekê, em darine sohbetekê, yek ji me pirsikê dibêje ku emrê Xwedê ewil çi ye? Em dibêjin xandinî ye. Emrê Xwedê ewil ne xandinî ye. Emrê Xwedê ewil bi navê Xwedê xandinî ye. Yanî tu dikê bixwînî misilman, tu dikê bi navê Xwedê bixwînî, tu dikê ji boy Xwedê bixwînî, di nav xandinê te de dikê Xwedê hebê, dikê rizayê îlahî hebê. Yanî Xweda Ezze we Celle. Got Îqra, temam xelas bû, na, Îqra xelas nebû, ew ayetê din bi Îqrayê de girêdayî ye, Bîsmî Rabbikellezî xeleq, bi navê Xwedêyî xwe ku ew Xwedêyî win çêkirinî, bi navê wî Xwedêyî bixwînin. Yanî xwendiniyekê de navê Xwedê tê tune bê, tu dixwînî ama tu rizayê Xwedê naxwînî, di nav xwendiniyê te de Xwedê tune yê se, rizayê Xwedê tune yê se, vê xwendiniyê te Xwedê qebûl nakê, vê xwendiniyê te pêxemberê Xwedê qebûl nakê. Tu qedr û qîmeta vê xwendinê te di nazarê Rebbê Alemê de tune. Yanî bifikirin, xwendiye, bûye profesor e, bûye însanekî mezin e, bûye bîlim adamî ye, bûye fîlozof e ama Xwedê û pêxemberê Xwedê nas nake, ji bo Xwedê nexwendiye, di nav û xwendinê wî de Xwedê tune ye se Rebbê Alemê ji wê re nabêje xwendin. Xweda Ezze ve Celle qedr û qîmeteke pir e mezin didê xwendinê, paşê diwêjê ku ew ew Xwedê ku pê qelemê win elimandinî ya zikirinê. Yanî qale xwendinê kir, qale qelemê kir, qale nivêsandinê, qale yaziyê kir Rebbê Alemê li ser xwendinê disekinê Xweda Ezze ve Celle. Îlle xwendini, îlle xwendini. Hîro win bi heremê Îslamê ve binêrin, win cografyê misilmana ve binêrin, ku çiqasa xûn li ser rûyê erdê tê rijandin, ew xûna li nav erdê misilmana. misilmana tê rijandine. Elî Şerîetî alimekî mezin e, Xwedê şehadeta wî qebûl bike, Xwedê mekana wî bi cennet ke. Di gotineke xwe de dibêje ku divê ew erdê ku dilopê murekevê lê rijiyanî yanî hubir murekev ew derê ku dilopê murekevê lê rijiyanî dilopê xûnê li wê derê zû zû narjin yanî li nav erdê misilmana hîro dilopê murekevê narjine. Dewra Osmanliyê binêrin wana çiqasî qîmeteke mezin da xwendinê, Endulusê va binêrin çiqasî qedr û qîmeta xwendinê li ba wan hebû. Wana qîmet da xwendinê, wana hukme dunyê kirin. Ku kîcax wana pişta xwe da xwendinê, bûne bindestê dunyê. Yanî îlla xwendini, îlla xwendini. Ji bo wê jî Xweda Ezze we Celle di ayeteke sûretê Quranê de dibêje ku Estaizu billah, Qul hel yestewî lezîne ye'lemûn wellezîne la ye'lemûn, Bêje ya Muhammed, ma qe ew kesê zana û ew kesê nezan ma diwine yek? Rebbê alemê însanê zana û însanê nezan roja qiyametê nake yek e. Însanekî alim û însanekî cahîl hesabî wan ne yek e, li ba Xwedê qedr û qîmetên wan jî ne yek e. Ji bo wê mesele di toplumê me de dibêjin ku alimeke xetakê bike jê re du guneh hene, Cahîlek xetakê bike jê re gunehek heye. Çima? Ê însanekî alim e, însanekî xwendî ye. Resûlê Ekrem jî dibêje ku saeteke alimekî ji 60 salî îbadetê cahîlekî xêrtir e. Yanî îlle xwendini, îlle xwendini. Car cara mesele ez misilmana diwnim, ez misilmana re nabêjim hema nimêjê bike, hema rojiyê bigire, hema zikatê bide. Berê xwe ji vê cehaletê xelas bike. Berê bixwîne, berê fehm bike, nimêj çi ye, rojê çi ye, zekat çi ye, Quran çi ye. Hele berê ji Qurana pîroz re bûe mîvan, wa ayetê Quranê fehm bike, wa ayetê Quranê fehm bike ku pê ku tu zewqekê ji nimêjê xwe bisînî, ku ku tu fehm bikî mesele mena rojiyê çi ye, ew ayetê rojiyê kîcax nazîl bûye, li ser çi nazîl bûye. Yanî xwendiniyeke te saxlem hewêse ezîzê min, wê çaxê rojê kanê te xwedî teqwê kê. Heger xwendiniyeke te yê rizayî Xwedê tune bêse, ilmekî îslamiyê di hundirî te de tune bêse, malesef tu nikanî xwedanê teqwê wî. Binêrin Resûlê Ekrem dibêje ku îlîm li ser jina û li ser mêra ferz e, li ser mêrê misilmana li ser jinê misilmana ferz e. Ama Kîjan ilma? Yanî ilmî tefsîrê, ilmî hedîsê, ilmî kelamê? Na. Yanî ilmî hal. Hanî em dibêjin ya kîtabê me yê ilmî halê hene. Yanî ilmî hal, yanî ferzê nimê, ferzê rojiyê, ferzê zikatê, yanî zanebûn, yanî ilmî hal, ew kîtabê ilmî halê li ser her misilmanekî ferz e. Tu nikanî bêjî hîro ez gundî me, hîro ez govan im, hîro ez şivan im, hîro ez axa me, hîro ez paşa me. Hîro ez patron im, hîro ez îşçi me. Wexta min tune ez vê kitabê bixwînim. Na. Xwendinê vê kitabê yanî zanebûnê ilmî halê, ilmî hal, li ser te ferz e ey misilman. Dixwazî jin be, dixwazî mêr be, dixwazî îşçi be, dixwazî patron be. Heger ku tu misilman î se ilmî hal li ser te ferz e ey misilman. Ku ez di şexsa dûnim, ez dibêjim ku xwe ji vê cehaletê xelas bikin. Yanî derdê min î mezin, ez înşallah dixwazim cemaatê xwe ê li der dorê xwe ji cehaletê xelas bikim. Heger tu însanekî cehaletê xelas nekî, hema dest bi nimê bikê se ama cahîl e, ama nizanê me'na nimê çi ye. Yanî ku tu însana ji cehaletê xelas nekî se, însana bi teve wê cehaletê wan bikî abîd se, bikî zahîd se, Ew însana ê wehşî wê ye, ew însana ê bişkînê ye, ew însana ê xeraw bikê, zararê ew însana bidê Îslamê, tu kes nikanê wê zararê bidê Îslamê. Zararê cahîl didine dînê Îslamê, tu kes wê zararê nikanê bidê dînê Îslamê. Semede wê jî werin em xwe ji cehaletê biparêzînin, werin em vê cehaletê ji nav xwe rabikin, werin em nola kokê xwe, nola Osmanliyê, nola. Endulusa yanî nola sehabiyê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem em li dor xwendiniyê kom biwin, em bixwînin bi navê Rebbê Alemê Ezze we Celle. Ji bo wê jî Xweda Ezze we Celle mesele di ayeteke sûretê Quranê du de dibêje ku Estaizu billah innema yexşellahe min ibadihil ulema ew kesê bi heqî le ji Xwedê ditirsin ew ê alim in. Yanî alim ji Xwedê ditirsin, yanî însanekî zana ji Xwedê ditirsê. Yanî bifikire, zelam e, ne cennetê zanê, ne cehennemê zanê, ne axîretê zanê, ne tiştekî din zanê, ne nimê zanê, ne qederê zanê. Va şexsa dikê çito ji Xwedê bitirsê? Ama ew kesê xwendinê hêya. Wellehî ewana pir ji Xwedê ditirsin. Resûlê Ekrem dibêje ku we cehennem aweqasî pozî derziyê ku we bidiya, we siwê hêvarê serî xwe ser secdê ra nedikir. Heger me jî bixwenda bi rizayî Xwedê, gêrçekten wê xwendinê ku faydek bida me yanî xwendin têketa dilî me, ew xwendinê me xwendî ku zaten rizayî Xwedê biya dikê fayde bida me, Însanê xwendî jî di nav sûretê Quranê de ayetê cehennemê dixwînin, wellehî însanekî xwendî ma destî xwe kanê dirêje xerabiyê kê, misqalê zerre nikanê xeletiyê bikê. Îşte gelê misilmana ayetê Quranê siftih bi navê Xwedê xwendine. Hate ba Weraqay kurê Nefel Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem derdê xwe gişkî ji bine heya sêrê Weraqay kurê Nefel re got, Weraqa got ku ya Muhammed vay hatî ba te subbuh e. Vay hatî ba te namûs û ekber e. Vay hatî ba te ew ê ji Mûsa re hatiye, ew ê ji Îsa eleyhîsselam re hatiye. Yanî Cibrîlî Emîn e dibêje Waraqay kurê Nefel. Waraqa berê bîye xirîstyan e. Kîtabê xirîstyanan xwendine, Tewrat, kîtabê yahûdiya xwendiye, heya Încîl vize zimanî erebî kiriye. Waraqay kurê Nefel ama paşê berê xwe dayê ke lê meyzandiye ku di nav Încîlê de jî di nav. Tewratê de jî tehrîf heye, yanî va kîtabana ney dirust in, yanî însana pê lîstîye, însana gotinê wa kîtabana guhîrîne, ew dînana ne dînê saxlem in, Waraqay kurê Nefel derbase serê dînê Îbrahîm eleyhî selam bîye, yanî şexsekî henîf e. Ji pêxemberê Xwedê re dibêjê, Ya Muhammed, va mizgîna pêxemberlixî ye. Xweda Ezze ve Celle dikê te pêxemberkê, va mizgîna pêxemberlixî ye. Vay hatî ba te Cebraîl e, xaskiya ez gêncek biyama, ciwanek biyama, wexta ku dikê mal û meriyê te ji tu ji bajarê te biqewtandanay, dema ku mal û meriyê te xelkê bajarê Mekkê ku dikê te ji Mekkê surgun bikiranay, xaskiya ez jî li ba te biyama, min jî bi te re hevali bikira, ez jî bi te re ji bajarê Mekkê derketama. Resûlê Ekrem ciyê xwe de disekinê, dibê çira tu wer diwêjiye? Ma min bi mal û meriyê xwe çi kiriye? Ma heya vê rojê zirara min gehîştiye kê ye? Çima, ji bo wî çi dikê min ji bajarê min derxin? Çira ez dikê hîcret bikim? Çima ez dikê bajarê Mekkê biterikînim? Li wê derê Waraqa dibêje ku ya Muhammed, hîcret qedera her pêxemberî ye ku kîjan pêxembera li kîjan welatî de bûye pêxember ese xelkê wî welatî ew pêxembera ji wî welatî derxistine. Ya Muhammed tu pêxember î, ya Muhammed hîcret qedera te û qedera her pêxemberî ye. Tu jî dikê ji bajarê Mekkê derkevî. Xaskiya emrî min bigehîştayekê wexta ku tu ji bajarê Mekkê derxistinî, ez gêncek biyama, ciwanek biyama, min jî bi te re hevali bikira, ez jî bi te re bajarê Mekkê derketama. Ji Resûlê Ekrem re pêxemberlixe hat, Mizgîn gelê misilmana Muhammed aleyhîsselam hat, Mizgîn gelê însana Muhammed sallallahu aleyhî wesellem hat, yanî qutbe hat, qaid hat, çavlêker hat, rehber hat, mîsal hat, örnek hat, Muhammed Mustafa hat. Mizgîn ji me misilmana re, Ya Rabbî em serbilind in, bi kêf em bi kêfxweş in hatina Muhammed aleyhîsselam, Ya Rabbî em serbilind in, em serfiraz in, em rûsipî ne, Em ji Muhammed aleyhî selam re bûne ummet, em bi vê şerefê ya Rabbî em şikur dikin, tu şerefa me bilind bikî hem li ser rûyê dunyê hem li axîretê ya Rabbî. Em ji Muhammed aleyhî selam re bûne ummet, em çiqasî şikur bikin wellehî kêm e bîllehî kêm e. Muhammed aleyhî selam vegeriya hate mala xwe. Hezretî Xetîce dikê di nav pîreka de îmanê bi pêxemberê me bikê. Di nav însanetiyê de, di nav mirovatiyê de, Ya tewre siftih ya ewil îman bi pêxemberê me kirî, Hezretî Xetîce pîreka xwe qebûl kir ku ya Muhammed tu pêxember î. Hezretî Xetîcê sîngê xwe da Muhammed eleyhîsselam, yanî qebûl kir Muhammed eleyhîsselam mislimanê ewil Hezretî Xetîce. Hezretî Xetîce û Resûlê Ekrem dikê nimê bikine ama kîcax dikê nimê bikin? Roja duşemê wehî hat, roja duşemê ye di ara nîvro û di ara esir de ye. Cebraîl eleyhîsselam xakiriye sûretî însanekî ye hatiye mala pêxemberê me. Ya Muhammed ji hindir malê xwe derkeve, şope min de, min teqîb bike, li pê min bimeşe. Resûlê Ekrem li pê Cebraîl eleyhîsselam dimeşê, têne dervayî bajarê Mekkê, Li wê derê deyşteke deyşta Ebû Dûb. Li wê deyşta Ebû Dûb Cebraîl rû dine xarê, eynî nola Îsmaîl eleyhîsselam. Pe'eniyê nigî xwe li heriyê dixê, li wê xîzê dixê, qûmê dixê, av ji wê derê derdikevê, Ya Muhammed min temaşe ke. Got min çi kir, tu jî wekê min bike. Li wê derê bi wê avê destmêjê digirê Cebraîl eleyhîsselam, paşê Muhammed eleyhîsselam jî destmêja xwe digirê, Ya Muhammed derbas be li pişt min bisekine. Got min çawa nimêj kir, tu jî wek min nimêjê bike. Tu jî te'be min we diwê, Cebraîl îmam e, Resûlê Ekrem cemaat e, li wê derê dikê di dînê Îslamê de nimêja ewil were avakirin e. Resûlê Ekrem li pê Cebraîl aleyhîsselam nimêja xwe dike. Paşê gelê misilmana heya wexta Mî'racê misilmana rojê du wext nimêjê xwe dikirin. Yanî yek beriya ku siwê ro hil were nimêj dikirin, yek jî beriya ku ro herê ava Misilmana nimêj dikirin, nimêjê xwe jî gî du rekat du rekat bûn. Yanî rojê du rekat du rekat çar rekat nimêj dikirin heya ku Resûlê Ekrem çû Mî'racê, li Mî'racê win zanin pênc wext nimêj Xuda Ezze we Celle ferz kirin. Win dikê bêjin ku Seyda belê Resûlê Ekrem nimêj dikir, pekî tu dibêjî ku nimêj pênc wext nimêj li Mî'racê ferz bû. Resûlê Ekrem jî sala yanzdeh de rabû çû Mî'racê. Pekî misilmana yanzdeh sala, danzdeh sala li bajarê Mekkê çi dikir? Sêzdeh sala misilmana li bajarê Mekkê çawa dikir? Yanî heya Pêxemberê Xwedê çû Mî'racê, tu dibêjî ku ayetê nimêjê nazîl nebûn. Pekî Resûlê Ekrem dema ku nimêj dikir, li ser nimêjê çi dixwand? Yanî çi xwendinê dikir? Kîjan ayetana dixwendin? Tu dibêjî ku hukmê nimêjê natiye, nimêj ferz nebûye, ama Pêxemberê Xwedê nimêj dikir. Gelê misilmana, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem ku li ser nimêjê disekinî, yanî ayetê Quranê nedixwendin. Pêxemberê Xwedê heya ku ayetê Quranê xatin, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem li ser nimê navê Xwedê bilind dikir, ji Xwedê re hemd û sena dikir, yanî tesbîhat dikir. Yanî zatê Rebbê alemê bilind dikir, hemd û sena ji Rebbê alemê re dikir, bi wa kelîmana Pêxemberê Xwedê nimiya xwe temam dikir. Hate mala xwe, Pêxemberê Xwedê bû îmam, Xetîce radiyallahu enh diya misilmana jê re bû cemaet. Li wê derê nimê kirin, Elî zariyekî dehsaliye di mala Pêxemberê me de, Zarokekî deh salî ew zanin yaşê Resûlê Ekrem 35 bûn, çû Elî li mala bavê wî Ebû Talib hanî yaşê Elî pênc bûn kete mala Pêxemberê Xwedê. Yanî pênc sal in Elî di hundir malê de ye, Resûlê Ekrem baş nas dike. Pêxemberê Xwedê û Hezretî Xetîce ku li ser nimê sekinîn, Elî sêr dike ye. Bû roja din Elî berê xwe daye dîsa nimêjê dike. Yaşê Elî deh in jê pirs kir got ya Muhammed, got vay win dikinî çi ye? Resûlê Ekrem jê re got vay em dikinî nimêj e, em misilman in, ez pêxember im. Elî dixwazî tu jî were biwe misilman. Elî got ku ez herim ji bavî xwe pirs kim. Derkete rê ji bo ku herê bavê xwe Ebû Talib pirs bike. Got hate nîvî rê de sekinî, Elî got ku dema ku ez hatime ser rûyê dunyê ma bavê min ji min pirs kir, Elî tu hez dikî werî ser rûyê dunyê ya tu hez nakî werî ser rûyê dunyê? Bavê min ji min pirs nekir, pekî ez dikê ji bo çi ana herim ji bavî xwe pirs kim, ez dikê bêjim ku ez misilman biwim ya ez misilman newim. Vedigerê tê ba pêxemberê Xwedê, ya Muhammed, la îlahe îllallah, Muhammedu Resûlullah dibêjê, di nav zaroka de jî di nav peya de jî yê ewil bûyî misilman Hezretî Elî ye, paşê jî Ebabekîr dikê bûyê misilman e. Yanî rîsalet hat, yanî pêxemberliğe hat, yanî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem bû pêxember, pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhî selam hat. Gelê misilmana ez vê sohbetê pir zêde dirêj nekim, zêde jî serê we nêşînim, ez bi beyteke şairekî ereba sohbetê xwe xelas bikim. Ew şaîrê ereba qale pêxemberê me dike, behsa Resûlê Ekrem dike, dibêje ku Muhammedun beşerun la kel beşer, bel huwe yaqûtun beynel hecer, Muhammed jî beşerek e, eynî wekê me beşer e, ama di nav kevira de qedr û qîmetê zêr û zîva ku çiqasî zêde se, ku çend hindê zêde se, Qedr û qîmetê Muhammed aleyhî selam jî di nava beşera de wiqasî zêde ye. Yanî ew jî beşer e, ew jî însan e ama ne beşerekî weke me ye, xinya me ye, şerefa me ye, em ji Muhammed aleyhî selam re bûne bûne ummet, Muhammed sallallahu aleyhî we sellem ji me re bûye rehber e, ji me re bûye qutbe ye, ji me re bûye qaid e, ji me re bûye çavlêker e, ji me re bûye mîsal e. Elhamdulillah şerefa herî mezin vay Xweda Ezze ve Celle şerefa me gişk ya bilind bike înşellah. We dît min destpêkirinê sohbetê de got ji bo ku va sohbetê me hêj zêdetir belav bûye ku zêdetir însan guhil li vê sohbetê bûn heger li we navê zehbet se ev vîdeoyê di youtubê de begeniyekî û paşê jî yorimekê bikin ku bira vîdeo bilav bûye youtube jî ehlaqekî xwe yî wisa heye Xweda Ezze ve Celle youtubeke misilmana jî çê bike înşellah me misilmana jî rakê ser niga rokê pêş de. Ve axiru da'wana enil hamdu lillahi rabbil alemin. Riza-e lillah. El Fatiha.